gelekî behsa vê projeyê yasayê tê kirin, em jî li vê derê rojane hewl didin naveroka wê bi dest bixin ka çi naveroka vê proje yasayê de heye, kê li xwe digire, kê li xwe nagire, her du alî bendewariyên wan ji hev çi ne, lê zanyarî bi rastî gelekî sîn ordarin li gorî hinek zanyariyên ku di ragihandinê de di medyaya Tirkiyeyê de belav bûne, zanyarî jî li ser zarê hinek çavkaniyên ji nava AK Partiyê belav bûne, li gorî wan çavkaniyan em ê behsa vê proje yasayê bikin. Yek ji wan babetan mesela statûya Abdullah Öcalan bû ku Dem Partiyê û PKK jî ji destpêkê ve digotin divê statûyek jê re were dest nîşan kirin. Statûya serkêşiya vê pêvajoyê jê re daxwaz dikirin, lê li gorî zanyariyan di proje yasaya pêvajoya çareseriyê de ku biryar vê heftiyê biçe parlamentoyê, tu xaleke taybet di derbarê statûya rêberê PKK Abdullah Öcalan de nîne, ne behsa mafê hêviyê heye, ne jî behsa statûya taybet ku Dem Partiyê daxwaz dikir. Çavkaniyên ji nava AK Partiyê gotine ji bo statû û mafê hêviyê divê hinek yasayên din bêne serrastkirin. Öcalan niha girtiyekî heta hetayî ye bi gotina wan, divê rewşê de nikare tu statûyan jî wergire. Ji bo mafê hêviyê jî divê yasaya înfazê bê guhertin. Rêzikname li gorî kesan nayêne çêkirin, ev gotinê wan rayedar û berpirsan e. Xaleke din nirxandina endamên PKK'ye. Kîja ji wan wê li gorî çi were nirxandin, bêguman ev yek jî divan zanyariyan de heye, li gorî nûçeya ku di rojnameya Tirkiyeyê de belav bûye. Çavkaniyên ji nava AK Partiyê diyar kirine ku yasaya çarçove wê pêvajoya yasayî ya rêkxistineke terorê bi gotina wan ku xwe fesih kiriye. Rêkxistineke ku êdî nemaye rêk bixe. Wê destnîşan bike ka endamên rêkxistinê li gorî rewşa wan çawa têne nirxandin. Li gorî vê yekê jî rêveberên rêkxistinê, kesên ku beşdarî çalakiyên bombekirinê bûne weke nimûne, kesên ku leşker û polîs kuşt dibin, kesên ku alîkarî û piştgirî dabin rêkxistinê, endamên rêkxistinê ku tevlî tu sûc û tawanan jî nebûne bi gotina wan û yên li girtîgehan wê ji hev bêne derxistin, di kategoriyên cuda de wê bêne nirxandin. Çavkanî dibêjin hemû endam bi heman mantiqî nayêne nirxandin, wê li gorî giraniya sûcan bêne nirxandin, ceza jî wê li gorî wê yekê be. Tometa rêkxistina terorê, ango endamtiya rêkxistina terorê li ser wan namîne, ji ber ku rêkxistin namîne, lê ew ê ji ber sûcên din yên ku kirine weke nimûne bêne ceza kirin. Armanca sereke jî dibêjin ew e ku kesên tevlî sûcan nebûne û zêdetirî 4000 kesên ku ji ber sûcê endamtiya terorê girtîgehê de ne jî ji nû ve tevlî civakê bibin. Ev yek ji wan xalaye ku dibêjin divê proje yasayê de cî digire. Xala din darizandina endamên PKK'ye, ew jî li gorî zanyariyan dibe ku 3 heta 4000 PKK'yiyan yên ku niha li serê çiyêne vegerin Tirkiye û li gorî sûcên ku van kesan kirine. Ev proje yasa dibêje bêguman wê serederiyeke yasayî li gel wan bêkirin, ji ber ku proseyek li gel wan tê meşandin, ew kesê ku wê vegerin. Numûneyên xwînê ji wan têne wergirtin, numûneyên din yên DNA ji wan têne wergirtin, ka di bûyerên salên derbasbûyî de cî girtine negirtine, ew hemû bûyî rengî têne destnîşan kirin. Dibêjin kesên ku tenê ji ber sûcê endamtiya rêkxistinê hatine darizandin, hîna jî hinek ji wan têne darizandin, wê neyêne girtin, wê bi tedbîrên weke çavdêriya dadî bêne berdan. Çavdêriya dadî çi ye? Ew kes wê biçe mala xwe dibe ku heftiyê carekê yan li gorî wê dema ku jê re tê destnîşan kirin, biçe navendeke ewlehiyê îmzeya xwe bide ku li wire bi derekê de neçûye. Bêguman di wê demê de divê tu tawanek neyê encamdan, divê tu tiştekî xirab li ser wan neyê tomarkirin, di wê dema ku dibin
çav dene dibin çavdêriya dadî dene. Ji hev cudakirina girtiyan jî yek ji wan xala ye, yek ji wan mijara ye ku dibêjin ev proje yasal xwe digire li gorî proje yasayê girtiyên ku niha ji ber sûcê endamtiya rêxistinê ceza wergirtine. Piştî proje yasa bibe yasa û têkevewarê cî bi cîkirinê wê ew bêne berdan çima ji ber ku rêkxistin namîne êdî endamtiya rêkxistinê weke tawan wê neyê hesibandin ji ber ku rêkxistin xwe fesih dike. Cavkaniyên AK Partiyê divê derbarê de çi dibêjin? Ew dibêjin li gorî yasayên niha ê ku niha têne pêkanîn cezayê sûcên terorê, endamtiya rêkxistineke terorê, pêkanîna çalakiyeke terorê gelekî zêde ye. Eger tometa terorê rabe nemîne bi awayekî wê ceza jî ji holê rabe lêbelê kesên ku bi gotina wan leşkeriyan jî polîs kuştibin wê ji ber sûcê kuştina mirovan ceza wergirin. Eger cezayê wan temam bû be ew ê ku bi vî sûcî niha hatine girtin cezayê wan temam bû be wê bêne berdan. Piştî ku yasa derket wê hemû dosyayên girtiyên ku niha zindana dene yek bi yek di ber çavara bêne derbaskirin wê ji nû ve bêne nirxandin li gorî vê proje yasayê wê bêne guncandin. Ew jî yek ji wan xala ye. Pêwendiyên li gel Abdullah Öcalan ji aliyekî ve tê gotin ku rayedarên dewletê di derbarê proje yasayê de ev proje yasayan behsa wê dikin lîsteya PKK'yên ku wê vegerin Tirkiye û rêveberên rêkxistinê yên ku wê biçin welatekî din, welatekî sêyemîn li îmraliyê bi Abdullah Öcalan re diaxifin bi hev re dewlet û Öcalan ka wê kî vegere Tirkiye wê kî biçe welatekî din dibêjin ev yek bi vî awahî tê destnîşan kirin li gorî zanyariyan wê şanda Dem Partiyê jî biryare sibe li gel Serokê Parlamentoya Tirkiye û li gel Wekîlê Serokê Koma Dem Partiyê efkan ala bicive û di nava AK Partiyê wê bicivin di nava demeke Kurd de jî dibêjin wê şanda îmralî careke din seredana îmraliyê bike ji xwe her kes li hêviyê ye ku ev proje yasa jî vê heftiyê destpêkê ji bo partiyên siyasî were şandin ew jî lê binêrin piştre jî pêşkêşî Parlamentoya Tirkiyê bibe.